Li Bîşkekê tora kafeteryayên bi navê Sarya pir bi nav û deng e. Li vir her tim qelebalix e. Bi taybetî ciwan û malbatên Qirgiz, Rûs, Kurd bi êvaran vê xwaringehê çêtir digirin. Cemal wek xwediyê xwaringehê her tim bi mêvana re eleqedar dibe, nexwaze kesekî ji vir nerazî biçe. Serkeftin bi yekîtiyê çêdibe. Ême di malbata me de yekîtî heye. Ji ber wê yekîtiyê em bi serkeftin heya roja îro a niha li bajarê Bişkêkê me sê kafeterya vekirin û heva sê salê dawiyê ne ji bo zaroka ez çûm Kurdistanê. Ez li Dihokê dimînim. Zarokê min niha li wir in ji bo zimanê kurdî. Birê min jî heşt sal in li wir dimîne. Dayika min jî hat. A niha li Efrînê bavê me heye. Li vira em hêvîdar in hîn em di xebata xwe de tiştin meztir bikin û serkeftî bin. Li pişt her serkeftinekê keda çendîn salan şevên dirêj ên bêxew hene û bêguman hevgirtina Kurdan jî pê re. Ev êdî çendîn sal e ku ev mekan bûye ciyê kombûna hesretkêşên Kurdistanê jî. Va sala 2000 ê ez wexta hatime Qirgistanê bi rastî me nizanî li vira Kurd hene. Em hatin piştî demekî me Kurd nas kirin, dostê me çêbûn, biraderê me çêbûn. Yanê heya niha em geleka nas dikin û eleqê me gelekî xweş in. Gelek ji wan bi sala ye li rex min in, dixebitin. Muşterî di min hemû xelkê vir in yanê tu kanê bêjî 70% miletê Qirgiz e û ê din jî Rûs hene û miletê din jî gelek li vir hene. Kurdê Qirgistanê tên tabî Kurdê Qirgistanê biraderên me tên gelek tên ba me. Piraniya xebatkarên vê xwaringeha Kurdî keç û xortên Kurdên Qirgizistanê ne. Cemal vê derê gelekî alîkariyê daye me de. Em jî dixwazin wisa bikin bira bîznesa wî ya, şixula wî ya bira hemû baş be. Dilê me tim dixwaze here Kurdistanê. Gelek merivê Kurdistanê hatine vê derê de. Me ji Kurdistanê gelek tiştê baş bîstiye. Ew jî welatê me ye. Kal bavê me jî giş dixwazin, giş wê derê ne, giş dixwazin herin wira mêvandarî. Cemal tembûrvanekî jîr e jî. Carna bi êvaran xizm û heval li hev kom dibin û guh didine stranên Cemal. Li bavê min bû zivistan, way dîlberê tu gulistan. Li bavê min bû zivistan, way dîlberê tu gulistan. Way dîlberê tu gulistan. Çelmesî gul ba û bistan, wêran ez im malê min xerab. Way dîlberê qeme nare, feqê têran hêvî kare, nexaşikî pir bê hal e. Ez 2008 ji Sûriyê derketim hatim. Berî şer, şer tune bû. Ez hatim vira ji bo îş, îş bikim ba birê xwe Cemal. Ez vira mam me îş kir. 2011 zaten şerê Sûriyê dest pê bû. Em man li vira û em xebitiyan. 2015 ez zewicîm. Keşkek ji Sûriyê hatibûn, hatibûn vira ji şer, dixwestin biçin Ewropa li vir man. Me dît me hevdeh eciban. Em zewicin 2015, du kurê min hene. Planê me Efrîn çê bibe. Bavê min li Efrînê ye. Efrîn çê be em ê herin Efrînê. Efrînê me bîra gelekî bîra Efrînê kiriye lê rê tune em herin. Te zanî yanê axa me re welatê me re ji hemû tişta şîrîntir e, baştir e. Vir jî xweş e lê ne mala me ye. Em revîn ji herbê em revîn. Û xelk wek me pir bî revî ji Efrînê, ji Sûriyê. Helebê, Efrînê pir derketin. Em revîn em hatin pişkekê xerîb bî. Me silef me hez nekir. Ne welatê me ye, ne fikrê me de bî. Ne em li vî gundî jî min bîstibî. Pişkek min nebîstibî. Û hevalên min di vê derê hene, hevalên min kurmanc hatin vê derê min nizên kurmanc hene. Min 20 ez ê li şara Îlhoretê dimeşim, min 20 bi kurmancî den dikin ebezîm wana. Kêf refirîm. Dibê min tiştek xwe pir hêcayî dî. Ez çî mala me silam da me hev di qopî xwe vekirin were derbas be em çîn welahî me pir e kêf xweş bîn. Fikrê me li wir e wele. Mero çiqas li vê derê yanî biêşê tim fikrê me li wê derê ye. Tim tu xerîb î. Tu sed sal derve bî jî tu xerîb î. Welatê Qirgizistanê ku tam 87 sal berê bû ciyê sirgunê Kurdan ji welatên Kafkasyayê. Vê carê jî himbizê xwe ji bo Kurdên ji Rojavayê Kurdistanê vekiriye. Belam Kurdên Rojava hêjta hêviyê xwe ji vegera Efrînê, ji vegera Rojavayê nebirîne. Kamîşedadê Rûdaw, Bîşkek, Qirgizistan. Gula dilê.